Niha jî êza berê xwe dime cem nexweşeke vayrosa korona ku tûş bûye. Ew jî Doktora Ehîn Elî ye, rêvebera Navenda Belsem bo Hişyarîkirina Tenduristî ku li tora civakî jî gelek piştevanî jê re hate kirin. Doktora Dembaş, eger tu ji min re destpêkê de Behs bike te çawa hest kir çawa pê hisiha em bêjin tu tûşî vayrosa korona bûyî û te ew e'rad çi bûn yê ku ser te xuya kirin heta ku te zanîbû tu tûşî wê vayrosê bûyî? Dem baş, rêz û silav ji bo we hemiya. Gelek spas. Ez karmenda nexweşxana gel im li bajarê Hesekê li beşê mexberê me. Belê. Ber ku em gire teamulê bi nexweşa re dikin wek ku em zanin yanî rojane em sed heta 200 nexweşî em dibînin em îxtîlatê bi wan re dikin. Ji ber vê yeka hanakê me girtiye ji nexweşa ji nexweşxanê çawa û çilo û ji kengî em nizanin teban. Bes di eyda haciya de siyê meha hefta 31ê meha hefta roja înê bû. Berî wêna birokê dua karmendekî me testa korona pêr posîtîv derket. Ji ber vê yeka hanakê me şife kirin bin teqînê de me şife girtin. Ji înê saet du em ji dewamê derxistin. Hingî em hatin malê êvarkî midî arad ser me derketin û pêşî heraret hate ser me. Piştî wê nake yanî herareta sar û cemidî yanî em mustelahê tibî em dibêjin qeşerîra taya sar û gerim hate ser me. Piştî wê nake ez hisam lo laşê min sist e. Bi rastî min nekire tiştek. Piştî wê nake birokê di dua êşa me xas la edalatê cismê me gelekî ez pê êşiyam. Îshal mir çêbû pişê avêt êşa zik û kêleka. Yanî tu bêjî eno bi şikil am cismê me êşa. Ê min me yanî gor erada min got belkî teşenucatê edelî bi. Rabûn para zon xwar. Rokê duwa eradin zêde kirin. Tetê roja çarşembê bû min ilim da wana ê îdara me şifa gel. Min daxwaza testê ji wa kir ji ber dewama me roja înê divelişê. Min got da ez kesî pê nexim ez biektim ka eno koronayê test mir îcabî bê yan selbî bê. Roja pêncşembê hatin meshe ji min birin û roja înê saet 11 şevê netîce derket korona min re pozîtîf. Baş e doktora. Te da xuya kirin yanî yekem halat ji ber ku xelk bêhtir jî bizanibe vê zanyariyê. Yekem erad dema ku xuya dikin korona ew ta taya sar û germ e ku yekî digire yanî ew erada her yekê ye ji koronayê. Erada yanî ez çi dibêje ino ewelayê nake hinga got tu dibêje destpêkê de tu çi heraretê serekî bes ne ew herareta gelkî bihêza yanî hino hino heraret Yanî derece derece dest pê dike. Ne ji pêşî ewela got meselan hate ser te mubaşereten ew herareta bi hêz e, ew ew herareta bilind e. Na. Pêşî yanî bi kon hinkî te digire ew herareta yanî nîv nîv e. Piştre dibe serma, piştre dîsa divegerê bi hêztir heraret û wilo heta got yanî digihe heraretek baş bilind. Û hinek hene yanî heraret wilo nimz biware dimênê bilind nabê hesab û Baş e doktor ev çend roj e tu bi vê vayrosê ketî? Ji dema ku te hest pê kirî û test ji te re çêkirin çend roj e? Bira yanî çawa çêbû li vir ême em zû tê nehsane ji wextê erada ve ji roja eyda haciya ve bû cejna qurbaniyê 31ê heyva hefta wextê bû min dî arad ser min derketin bes tekezî bi têsta mey mexberî bi PCR roja înê îna heftê heyva heşta tekezî. Baş e doktora piştî ku têsta te derket tu tûşî vayrosa korona bûyî. Niha rewşa te bi çi rengê yanî bêhna te teng dibe, nefesa te yanî dermanê ku tu dixwê, dermanê ku textora dane te yan ku tu bi xwe. Tu xwê ji xeyrî derman jî xwarinên tebîîyê ku tu dixwê ku li dijî wê vayrosê yanî alîkariyê bi cismê te re dike çi ne? Pêşî yanî rewşa me ême em yanî em hecra menzilî de ne me berî têstê xwe kiriye hecra menzilî. Ji roja înê saet di do em ji meşfê hatine ez û hevjînê xwe ji hevjînê min jî me xeberiya. Û keçika min me xwe kire hecra menzilî de bê kes bêjê me em vetîbarin û karmendê me yek îcabî derket ka em pê re ekîde em muxalit in ku me xwe kir hecrê em neçûn eydaniya kesî me nehişt kes jî eydaniya me bike yanî ji dikarê bêjê ji roja înê ve ji sihê heyva yekê heta niha em hecra menzilî de ne. Wed'ê me bi yanî bi saeta ye, bi roja ye, carna tu dibînî em gelekî baş in û carna tu dibînî meselan întîkasek bi me re çêdibe em diteebin. Li vir xwarina me, xwarina me em yanî wed'ê mintîqê hûn zanin xwarina me ya rojane ye. Em gelekî geriyan li burtiqala, leymûna dist me neket fêkî gelekî kême te. Tiştê gelkî mutewefir yanî em tiştê mutewefir li mentiqê em tênin. Derman diktora ji me nenivîsa em mualeca xwe xwe bi xwe dikin yanî me ti guftûgo dan û standin em bi me ti bijîşka re nebiriya. Lê dermanê em dixwin em panadol dixwin. Belê. Em cir'a me em rojê siya dixwin sibeha yek, nîro yek, êvara yek. Bi rastî gelekî fêde li me kir û gelkî jî êş dideynê û wextê heraret Ew cir'a çi ye doktora? Bes eger tu navê cir'ê dubare bikê ji ber dengê te ne zelal bû. Cir'a çi bû sê cara di rojê dixwî? Em panadol. Belê. Ew karin îstîadê yanî kan sîtamol jî bibin. Belê. Ew bara sîtamol yek ji wan nake em hûn tiştê mutwefir cem wan nake. Teban ev nake musekin elem û xafid herara ya. Em cir'ayê 500 a em rojê sê cara dixwin. Yek sibah yek nîro yek êvar carna go êş gelkî li min zêde dibe ez di heba pevre dixwim. Ev Panadola em vîtamîn C dibin. Belê. Vîtamîn C em cur'akê tenê dibin hebekê. Vîtamîn C wek hebê fewar li cem e tê naskirin. Li hemû seydeliya mutewefir e. Rojeyekê em tin nav qedeha avê dixewirê em dibexwin. Em vîtamîn C hebekê tenê rojê dibin. Me vîtamîn D me carekê tenê bir. Ana em îstîadê pê dikin û em ber tavikê. Em rojê deh deqa, ribek saetê, 20 deqa heseb û yanî tehemula cismê te ji tavikê re em xwe didine ber rokê. Li vir zink heye, bi rastî zink gelekî dibêjin û hewcedar in lê me îstîmal nekiriye. Em fêkî dixwin, moz potasyum tê de heye em em wênakê dixwin ew jî yanî em îstîabê dikin ji zinik bi meadine dî weke potasyum wanakê nû di mozê wa de hene. Wekî dî xwarina rojane ye em gelekî sewaila av derecayek bes ava ne cemidî. Çikanga av yanî bi ser germayiyê ve bê gelekî baş e. Tiştê zuhurat hûn karin yanî çi di enwaê zuhuratê be yanî ne şert e mesela zuhurata gula ew tiştê wilo hûn karin mesela gêgeya sêv bê karin ne'na' bê hinga go leymûn hebê hûn leymûnê bikelên bi avê re. Ê ev tiştê wilo cema hemika mutwefir in em Paşa diktora te di nava gotinê xwe re got te got hevjînê te jî pê ketiye û te behsa keçika xwe jî kir. Ev nexweşî tê veguhastin ji bo keç zaroka yan jî ew jî pê ketiye yan ne ew çawa were parastin zarok eger tê bidê xuyakirin pê ketiye yan ne keçika te? Em em sê di malê de ne ez û hevjînê xwe ne û keçika min heşt salî ye. Adeten weke ku dibêjin ebhas û kesê di vî warî de kar dikin dibêjin zarok yanî heta welew pê ket jî yanî vê eno ew e'rabê bi hêz ser wan nake dernakevin dibêjin eno dibine hamil bes nabe dibe yanî nabin musab keçika min em parastinayê nake dikin ew parastina xwe dike xwe ketiye wê weyê de eno Mesela nexweşî ke di malê de dibe tiştê xwe dûr bike. Piştî arad elhemdulillah ser derneketina û pê neketiya û înşallah pê Baş e doktora înşallah her pê jî nakeve keçika te. Lê niha korona Rojavaya Kurdistanê belav bûye. Şîreta te weke doktorek weke kesek ku tu pê ketî û tu xwe niha di fetreya îlac de yî. Yanî kes çi bike ew xelkê Rojava çi bikin heta xwe biparêzin ji vê vayrosê? Tişta baş çi ye ku bikin ku xwe biparêzin? Tecrîba me şexsî tawan xiskan meselen doktorekî exisayê daxilîya nû li nivîskî daxekin ev bêhtir meselen karibê şîreta li gelê me bike bes muşkila no yanî em heta niha vê vê nexweşiya hev îstihdarê dibin. Em kesî natirsênin, nexweşiyek wek wê wek baxa nexweşiya ye erê bihêztir e, erê meselen cîhanî derket gelek geleka jiyana xwe ji dest dan ji bo wê nake lê wek gotî waqeeke û em ketinê de divê em em karibin ino em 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 tegelûbê ser vê nexweşiya ha bikin. Menzûma me sehî di rojava de Sûrî bi şikil am de teban gelekî zeîf bû. Belê. Yanî em nikarin muqarena xwe bi bi dewletê cîhanî bikin û ev tetewura wan nake û tu dibînê yanî bû wek webakî û qeda ser wa kir û yanî metirsî gelekî mezin çêkir. Em balûkî di rojava de Û di yanî di va di vê herba û ew zirûfê ku ser me hat yanî kadirê me yî sehî hemû derketin, me şafiyê me gelek echîze jê lazim in, bê derman in, yanî pêwîstiya me gelekî bi dermana û cîhaza û tişta heye. Yanî meşfa me yî Hesekê niha meselen ku ku bi îtîbar dibe yanî weke gotî nuqta reîsî ji hemû derdora xwe re 5 menfese tê de hene. Yanî ka ino ev ev nexweşiya hana tê û bi bela bibe û em pêwîst bin ino evê go meselen bêhna wa tişkê evê go nexweşiyê giran bi wa re hene û li wa giran bibe wê çawa çêbibe. Zêdeyî 5 nexweşa nikarê îstîab bike. Ji ber vê yeka hana ke kesê go li wa nake dîtin û e'raz li wa derket bere li mala xwe hecra xwe yî menzilî çêbike. Va ser rûpelê Facebookê de, ser sosyal medya yanî ser mewaqeyê tewasul îctîmaî hûn îlam texsîr nakin yanî hûn bêtir yanî xitewata hûn bêtir meselen îstîdafeta xelkê dikin bêtir meselen şîret hene karin bi xwe bi xwe xwe biparêzin li malê xwe yanî ne hewceye derkevin cem îyadê diktora ne hewceye herin meşakiya illa Halatê qiswa de û gelekî li wan nake jor kir û hewceyî got razane me şifê bin, karin hingî bi diktora re û yan herin meşakiya wekî dî karin xwe bi xwe xwe biparêzin. Her kes ji me divê em em berpirsiyar bin di ber xwe de, di ber malê xwe de, di ber kesê dora xwe de. Divê em haş xwe hebin. Dawet, divê em daweta çênekin, divê em em neçin ezaya, divê em tecemuata çênekin. Yanî heta em karibin kesê got pê ket Berfe dînekê ne eyb e, ne şerm e, ne xweşî ye. Bil'ekis, gunhê kesî nekin sukura xwe de hûn pê bin dernekevin. Çi pê ve ye hûn bibêjin meselen ez pê ketim niha min gotiye hewîr dora xwe kes nayê nêzîkî min nabê. Cîranê mî jora min bi gurçikekê û ew gurçika ha jî xirabe ye. Îro got ez ez nebêjimê de ev însanê hanakê bimrê wê tiştek pê were. Êm muqawema cismê min heye em mecalê sihana em zanin teamulê bi xwe bikin. Însankî wek wînakê pê ket. Wê wê yanî wê çi haletayî bê? Ji ber vê yekê divê divê em em gelekî waî bin. Gelek spas ji bo Doktora Ahîn Elî Rêvebera Navenda Belsim bo hişyarîkirina tenduristî û karmenda Nexweşxaneya Niştimaniya Bajarê Hesekê ku tu bi min re bûyî gelek spas.